وێرانکردنا شینەواران بووە پشکێک ji şerê komalên radîkalên îslamî li dijî pêk hatên resenên Rojhilata Navîn. Lê li demê ku ew komal bi şanazî van cih û şînewarên pîroz û dîrokî wêran dikin, civaka nêv neteweyî hewlên parastina wan dide ji ber ku ew rengvedana dîroka mirovaniyê ye. Rastî ew e, ev şûnware ne bes nûneratiya dîroka dewlemenda çend milletan dikir. Belkû ew pişkeka dîroka mirovaniya me hemiyan e. Ji bo parastina şînewarên cîhanê û çavdêrî û çakkirneva wan bi taybet li deverên şerran û ji wêraniyên xwaristî, Kongresa Emerîkî biryarek pesend kir. Biryara HR 1493 ya li meha 5 Gulanê li Kongresê Emerîkî derbas bûy, ji Serok Barack Obama xwest komîteyan pêk bîne ji bo hevkarî û parvekirina hewlên ajansên Emerîkî. Şîretvanê taybetê pirsên kêmaniyên olî li Wezareta Derve ya Emerîkî, Knox Stamps, destpêşxeriya wezaretê ragihand û panêlek li mozexana Metropolitan ya Honerî li New Yorkê birêve bir. The sites are the history of the land. ev şûnewar dîroka wî erdîne. Dîroka her kesiye bi taybet kêmaniyên olî li Iraq û Sûriya. Demê ew bên wêrankirin, dibe derdek bû me hemiya. Çunkî ew ji navbirina dîroka me ye. Bêfrê pêk hat hebûna me li wêr bêmane ye. Ez nikarim bêjim ez Iraqî me eger êzîdî û Kristyan li Iraqê nemînin. Li du salên borî komela Dewleta İslamî Daeş kevintirîn û girîngtirîn şînewarên Iraqê û Sûriya ji nav birin. Tedmir bajarê dîrokiyê Badiya Şamê, cihên pîrozên êzdî û Kristyanan, Sûrên Muslê û bajarê Nemrûd. Mozexana Metropolitan ya New Yorkê ji mareka mezina entîka peyker, parçe û paşma û tabloyên dîroka kevnara milletên cîhanê parastina. Gelek ji wan di bazarên qaçax de hatine girtin. Mozexanê mêvandariya rêberên diyên cîhanê kir. Mesê erekene parastin û rêgirtin li hindê ku parçên entîke bikevine destê xirabkaran da, rêgirtin li qaçaxçiya wan û avakirina cihên wêran kirî. Di bersiva daxwazên cîhanê de bo rêgirtinê lê wêrankirina sembolên keltûrê milletan, dizîn, qaçaxçiyatî û bazirganiya buwana, Ofîsa Netewên Êgirtî ya Tawanan, Interpol û UNESCO bi hevkarî digel hikûmetên Îtalya û Urdunê destpêşxeriya xwe lê civîna ev sal ya Netewên Êgirtî eşkere kir. Ne bi tenê karên terorîstî, dizîn û qaçaxçiyatî tirsin li ser jinavçona şînewaran. Xinis, cihê kevnarê Herêma Kurdistana Iraqê rastî ziyana seqayê dijwar û piştguh êxistinê dibe. Li wir hêşta xeter li ser Lalişê perstgeha mezina êzdiyan jî heye. Wezareta Derve ya Emerîkî xercî terxan kiriye ji bo proje û çalakiyên parastina keltûr û şînewarên milletan û bihêzkirina ajansên rêgirtinê lê wêrankirin û firotina wan ku gelek caran dibine jêderên diravî ji diz û terorîstên radîkal re.